Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdarê hêja. Ez ê îro ji we re behsa Herba Uhudê bikim. Herba Uhudê ku navê xwe ji çiyayê Uhudê distênê, Çiyayê Uhudê li ser Medînê re 5 kîlometre çiyakî bi tenê ye ku bilindayiya wî ser 700 metreyî re ye û ferahiya wî qedirê 8 kîlometre ye. Ji bo çiyakî bi tenê ye ku esasen di zimanê me yê kurdî de em dibêjin gir, gir e esasen çiya bêhtir gir e. Ji bo çiyakî bi tenê ye ereba jê re gotiye çiyayê ehed esasen çiyayê ku bi tenê ye ku bi yek e. Ji bo ku herba Uhudê ew herba ku piştî hicretê sala di duwê û bi teqwîma mîladî sala 624 a vuqû bûye, li dora vî çiyayî çêbûye, ji wê herba hinê re hatiye gotin Herba Uhudê. Herba Uhudê di heyata Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem de herba heyî mezin ya di duwê ye. Melûmê wê yekî herba ewilî ya Bedrê bû û ya duwê herba Uhudê ye. Îca cardî melûmê wê yekî ku di herba Bedrê de Resulullah aleyhissalatu vesselam û eshabê xwe yê mubarek zora muşrikê Mekkehê biribûn û 70 heb ji we hatibû kuştin û li qasî wê ji we hatibû esîrkirin û muşrikê Mekkehê gelekî kîn û nefret bi wa re çêbûbû û îca li dora qebîlê ê Mekkehê gerabûn û gotin em ê heyfa xwe ji Hezretî Pêxember û eshabê wî hilênin. Bi vê xebata wayî ku li dora Mekkehê insan dane hevdû, ordîkek ku nêzî 3000 hate teşkîlkirin. Di navê ordiya hinê de hin meşhûrê Mekkehê meşhûrê Mekkehê tevî hebûn. Û êd pêşê vê ordiyê de Ebû Sufyan bû ki 700 heb eskerê ku zirh li wa bû î di bin emrê wî de bû. Û bi vê re jî 200 heb eskerê ku ê siwarî û 3000 deveh bi wa re bûn û pîrekê xwe jî bi xwe re anîbûn ji bona ku wa di vê herba hinê de teşwîk bikin. Îca wextê ku ev ordiya hinê çêbû li Mekkehê, lev civiya ev eskerê hinê, apê Resulullah aleyhisselam Abbas razîbûna Xwedê lê bê, îhtîmala em zanin kî ku Abbas berî fetha Mekkehê Musliman bûye, lê îhtîmala mezin ku hêl Mekkehê jî di qelbê wî de hubba Îslamê hebû ya Musliman bû bû xwe diveşart, xeber da Resulullah aleyhisselam bi yekî zilamekî ji qebîla Xifarî ya ehlê çolê gova Mekke haziriya xwe dike û ber bi Medînê tê. Û hinek ji qebîla Huzaa jî wa jî hat Resulullah aleyhisselam re gotin, goya Resulullah va ehlê Mekkehê bal we tên. 25 Remezanê ev ordiya hinê ji Mekkehê derket û 5 Şewalê nêzîkayî bal Medînê ku em jê dibê Zulhuleyfe hatine heta bûr. Îca li Medînê gelekî telaş çêbû di nav ehlê Medînê de û eshaba weke Sa'd bin Ubade, weke Sa'd bin Muaz, Useyd bin Xudeyr, razîbûna Xwedê li teva bê û çi navî di nav eshaba de hatibê jimartin her kî bê Xwedê Teala jê razî bê li devê deriyê Resulullah aleyhisselam mübarek û li Mescid-i Nebewî nobet lê girtin ev hate heta wî halê. Cara ewilî eskerekî wilqasî pir û eskerekî wilqasî ku haziriya xwe kiriye ku me got 700 heb eskerê ku zirh li wa bûn di nav wa de bûn. Û pîrekê xwe dahî bi xwe re anîbûn. Ev esker eskerekî gelekî bi qerar bû, ev esker eskerekî bi şedîd bû û pê re jî eskerekî gelekî kîndar bû. Hatibû dawa xwîna xwe dikir. Hatibû întiqamê. Li xwîniyê xwe digera. Ne bi hirs û hewesa muşrîktiyê tenê dihat. Pê re bi kîndariya xwe ye nav bedewiya meşhûr ewa ku xwîniyê xwe digeran bi wê re jî dihatin. Heta pûtê xwe dahî bi xwe re anîbûn. Kolê xwe dahî bi xwe re anîbûn. Îca Resûl aleyhisselam weke her car bi eshabê xwe re îstîşare kir, got va ev eskerê hinê ber bi me hatiye, Ka em di hember wa de em çi tedbîrê bigirin? Resûl aleyhisselam xewnek dîbû û li ser wê xewna xwe gotina wî ew bû kî ku li nav Medînê bisekinin û bila ew werin dora Medînê û herb li dora Medînê çêbibe. Lê belê hinek gencê ku neketibûne Herba Bedrê. Malûmê we ye Herba Bedrê Resûl aleyhisselam û eshabê xwe ne ji bo herbê çûbûn. Çûbûne pêşiya kerwanê Ebû Sufyan û piştre ev ya bû herb. Ji bo gelek gencê Medînê ev herba hinê nedîbûn. Ewa gênca digot ille em ê herine dervê Medînê û em ê herbeke ku bi tirkî îro jê re tê gotin li meydan savaşî yanî herba ya meydanê ya holê em ê wê herbê bi wan re bikin. Em xwe naxin malê xwe û em mehelê xwe li hember wan nahemênin. Em herba hemandinê yanî ya parastinê em nakin, em ê herba hicûmê bikin diyê va gênca israr dikir. Û ji gorî rîwayeta ê weke Hezretî Hemza radiyallahu an, Sa'd bin Ubade û Nu'man bin Malik hinek ji va sehabiyê ku bi kurmancî em bê sehabiyê şêr fikra wa jî weke ya va gênca bû. Îca Resûl aleyhisselam ku zirhê xwe li xwe kir û ket rê de Jimara ehlê herbê jî ya mucahida jî belî bû. Di nav Medîneyê de tifaq nebû. Hezar heb însan lev gihabû hevdû, zilamê herbê. Hineka got, Ya Resûlallah, ka em ji Yehûdiya re jî bêjin, me bi wan re soz û ehd dane li ser ku îro em bêjin wesîqa Medîneyê, me soz û ehd bi hev re dane ku em bi hev re Li hember neyarekî ku qestî Medîneyê bike em herbê bikin, bila ew ji we ne arî me. Resûlullah qebûl nekir got îhtiyaciya me bi wan tune. Û Abdullah bin Ubey meznê munafiqa bû, ewî jî ku derketine dervê Medîneyê weke ku bixwazê eshaba bêcesaret bike adeta heta giha nêzî Uhudê Got, Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem biya va xort û sîpelokê hinê kir, biya zane û şîretkerê wek mine kir, ez vê herba hinê nakim, em ê vegerine Medînê, jê lazim e bila ew û hevalê xwe bi muşrîka re û ehlê Qureyşa û qebîlê Ereba re herbê bikin. Ew jî nêzî 300 zilamî re ji orduya Îslamê qeta û vegera Medînê, orduya Îslamê ma nêzî 700 hebî. Îco 700 heb li ku, 3000 li ku, me got me got sade eskerê ê Ebû Sufyanî ku zirhî li wa kirî ew dahî 700 heb bûn. Û muşrik jî hebû bûne grûp grûp ji bo ku misilmana şaş bikin, ji bo ku wa bêxine zehmetiyê bûbûne grûp grûp. Îca wextê ku ji Resûl aleyhisselam re hate gotin, got ka em vegerine Medîneyê cardî, Resûlullah got na, ku pêxemberek zirhê xwe li xwe dike û derdikeve hember neyara, Lazim e artik ku sebir bike û goreva xwe lazim e ku îce yê ku jê îmanê îman pê anîne sebir bikin û wezîfa xwe bikin û nevegerin diye vegerandin qebûl nekir. Di vê de esasen. Meselekî gelekî muhîm heye kî ku ehlê me yê tarîxê jî sere diqevzin, wek kurmancî em dê sere diqevzin, vêya nabînin. Heçîka însanê bedewî ne û ê ku hê ber medeniyetê zêde neçûne, gelek cara soza didin û zû ji sozê xwe divegerin. Hûn hala em dora xwe binerin em ê vêya gelekî qîmetê vê fêm bikin. Zû soza didin, zû têne geleyanê, zû dewa mucadelê û şer û herbê dikin û bê çawa zû soz didin wulqasî zû divegerin jî. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dixwest ku wa eshabê xwe bi terbiya xwe yê mubarek Ku Xwedayê Teala bi wesîla Cebraîl wî dielimand wa terbîye bike. Eger însan dixwaze di medenîyetê de pêş de here û eger însan dixwaze bê hakimek ji hakimê dinyayê lazim e ku ehd da pey ehda xwe here, mesûlîyeta ehda xwe bêne ceh. Cîkî de ştexalî go, Ew ştexaliya wî, gotina wî wilo sivik nebe. Nebe gotinek bû min got û ez ê dev jê qirim. Çi got? Li pey herê. Bedewî esasen dişiqin. Hinek ji wa gotinê xwe dikin û qet'en navegerin ke ew jî dibin belal serê insana. Hinek jê jî daîma li gotinê xwe divegerin. Ya insan lazim e mu'tedîl be. Lazim e mu'tedîl bê, lazim e mu'tedîl bê. Resûl aleyhisselam ew eshabê xwe dielimand ku îstîşarê de tiştik gotin, gotinek kirin, mesûliyeta gotina xwe bêne cî. Ve şüphesiz ki ev ya emrê Xuda bû, zîra Resûlullah bê Xuda tişkî nake. Îca her Piştî ku Ordiya Îslamê heftê Şewalê 23 Adarê sala 625 roja Sebtê giha dora Uhudê dest pê kir. Di herba ewilî de esasen eshaba zora muşrika bir. Ewilî weke weke roja Bedrê Hezretî Elî radiyallahu an û şiklê ku em bêjin em jê re dibê mubareze û Talha bin Ebu Talha hatine qarşê hevdû, hatine hember hevdû. Talha bin Ebu Talha sancaqtarê muşrika bû. Hezretê Elî zora wî bir wî kuşt. Piştî Talha birê wî Osman hat, Hezretê Hemza ew jî kuşt. Piştî vê kuştina Talha û Osman ê sancaqtarê Mekkehê herb çêbû û Misilmana eshaba zora wa bir û nêzî 20 heb muşrika hatin kuştin û gotin ki eshaba got ki em muzaffer bûn. Lê belê Resul aleyhisselam hinek ji eshabê xwe ku belkî nêzî heftê hebî bûn, wa danîbû ser çiyayê Uhudê ji bo ku hinek muşrikê ku di meydanê nexuyane werin li hember wa bi tedbîr bin, wa bi tîrê xwe wa vegerînin. Ku wa eshaba dîn gotin herb xilas bû. Çiqa qumandarê wa ji wa re got, Heta Resulullah ji me re nebêje gerek e em nevegerin, biya wî nekirin û ji çiyê hatine nav meydana herbê û di wê esnayê de Xalid bin Welid û eskerê ku pê re eskerekî pir belkî ew jî nêzî 700 hebî ye pê re û ji pişt ve hatin Misliman di nav wî halê ku digot em muzaffer in me herb xilas kiriye û bi xenîmeta meşgul bûn di wî halî de wa girt Herbeke dî car dî dest pê kir û di vê herba nû de Hezretî Hemze hat şehîdkirin ji teref Wehşî ve. Mus'ab bin Umeyr kî pir tijba Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem xortê delal ku sancaqtarê Îslamê bû ew hat şehîdkirin. Sancaxa wî Hezretî Elî ji dest ji dest girt û muşrika bela kir gotin me Muhammed kuşt Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Û nav eshabe de halekî nexweş çêbû û ji meydana herbê însan însan revîn. Resûl aleyhisselam ma ma ew hinek eshabê xwe bi tenê û hinekê weke Sa'd bin Ebî Weqqas û eshabê dora wî xwe dan dora wî naxwe wê muşrik gihabana heta bi ba wî. Rastî ev ya ev ya halekî giran bû. Ev ya halekî gelekî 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 giran bû. Zîra Resûl Aleyhisselam û eshabê xwe ji meydana herbê xwe dabûn alî û eshabê dorayî bi şûr û tîrê xwe ew muhafeze dikirin û di vê esna hinê de ji xeynî Henzala pê ve Ji nav şehîda ji xeynê Henzala pê ve çiqa şehîdê heyekî heftê hebû jimara wa wa muşrikayê yek bi yek laşê wî parçe kir. Heta Wehşî kezeba Hemza radiyallahu anh derxist û bir ji hîndê re û hîndê wextê kezeba wî dî ew ristikê stûwê xwe derxistin danê hediyeyê wî kirin Û kezeba Hezretî Hemze kir devê xwe û da ber dinana. Lê belê Resûlullah aleyhisselam di vî halê hinê de jî dev ji herba xwe neqera û hinek eshabê xwe wezîfe kirin ji bo ku li muşrika heya wa hicûmê muşrika hebê Û ji bona ku cardî newin nava Medînê hicûmî nava Medînê nekin, hicûmê xwe li hember hicûmê muşrika tedbîra xwe yî nava Medîneyê îhmal nekir. Em di vir de dibînin ku ew Resûlê Xuda, Pêxemberê Xuda bi çawa zanîbû însana terbiye kê û li qasî qumandarekî baş bû. Li erdê. Apê wî hebû, Mus'ab bin Umeyr, eshabî wek Mus'ab bin Umeyr hebûn û û herbeke gelekî şedîd çêbûbû û herbeke ku ewilî tê de muzaffer bûbûn, dûvre zora Îslamê çûbû, zora Mislimana çêbû çêbûbû, lê belê Resûl aleyhisselam qet ema qet Halê xwe xira nekir. Sade wextê Hezretî Hemza û eshabê xwe yê mubarek dîtin. Got, Ez ê vî halî bênim serê wa jî. Lê belê di Îslamê de ev ya ne caiz bû, Xwedayê Teala wî ji vî vê tişta hinê wî men'e kir, ew eshabê hinê î mubarek li dora Uhudê hatine veşartin, piştî hinek ji wa birine Cennetul Baqî, piştî çend sala hinek ji wana birine Cennetul Baqî, lê îro jî hin tirba hina ji wa li dora li dora Uhudê ye. Muşrika zan dikir kî ku heyfa xwe hilandin, lê belê na. Piştî ku Misliman li pey Resûlullah bûn, dev jê neqerabûn, rehberê wa ew bû, çiqas zora wa çûbû jî ev ya ji wa re weke bi tirkî ne qayib bû. Ev vê nayê gotin ku tiştik vêya ji destê wa çû. Zîra ji vê jî ders standin ku herb Bû ders ew ya înşallah delîlê îşaretê zaferê pêş e. Ji wê rojê heta îro em ji Herba Uhudê gelek ema gelek dersa distênin. Ew dersa ewilî ku îstîşare di Îslamê de gelekî muhîm e û dersa heyî mezin ku em li pey Resûlullah bin sallallahu aleyhi ve sellem, em li pey sunneta Resûlullah bin, carna wê hin bêjin biner hûn li pey Resûlullah çûn we biya sunneta Resûlullah kir, di vir de hin tişt ji destê we çûn, ji pey sunneta Resûlullah vegerin ji bo hûn qezenc bikin, kar bikin, em ê bêjin na, heta ku em li pey Resûlullah in, ew tiştê ku em dibê me winda jî kirine, ji destê me jî çûne, bi izna Xwedê em ê li hember wa gelek tiştê hîn mestir Em ê qezenc bikin. Îca her li ku bin û bi çi karê helal ve meşgûl bin, Xwedayê Teala îşê we, karê we bereket bike û emanetî Xwedê bin. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.